Amerîka bi berdewamî çek û cebilxaneyan zêde dişîne ser cem yan jî dişîne nava bingehên xwe yên serbazî çi li Sûrî çi jî li Rojavayê Kurdistanê meselen di nava hefteyekê de du kerwanên alîkariyên serbazî li ser bingehên hêzên Amerîkî hatine belavkirin. Ji Amerîka Koordînatorê Giştî yê Kombenda Demokratîk a Erebî Doktor Mihemed Xalid Şakir ji Rûdawê re dibêje, şandina çekan bûye tiştekî rotînî yanî tiştekî normal e, asayî ye lê rûbirûbûna hêzên Amerîkî û milîsên Êranê li Sûrî li gor gotina wî di dema pêş de wê berferehtir bibe. Agirê şerê hêzên Amerîka û grûpên çekdar ên girêdayî Îranê li ser xaka Sûriyê roj bi roj gurtir dibe. Milîsên girêdayî Îranê bi rokêt û dronan binkeyên serbazî yên hêzên Amerîkayê li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê dikin armanc. Balafirên şer ên Amerîkayê jî pêgeh û kesayetiyên milîsên ser bi Îranê mûşekbaran dikin. Li gel zêdebûna rageşiya serbazî ya her du aliyan, hêzên Amerîkayê çek û cebilxaneya zêde ji bo binkeyên xwe li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê dişînin. Di nava vê hefteyê de du karwanên mezin ên piştevaniyê gihiştine binkeyên Amerîkayê. Di derbarê şandina çek û cebilxaneya zêde de, mamosteyê yasaya navdewletî û koordînatorê giştî yê Kombenda Demokratîk a Erebî Diktor Mihemed Xalid Şakir ku bi xwe ji Rojhilatê Sûriyê ye, ji Amerîkayê ji Rûdawê re axivî. بالنسبة للتعزيزات الأمريكية في إلى شمال وشرق سوريا. Derbarê şandina çek û cebilxaneya zêde ji aliyê Amerîka ve bo Bakur û Rojhilatê Sûriyê, ev yek her meh tê dîtin. Bûye tiştekî rûtînî. Loma ez bawer nakim girêdayî tundbûna aloziyê ye. Lê tundbûna aloziyê rastiyek e. û ragêşiyeke zêdetir jî bibînin û dê derbeyên bêhtir hebin di navbera her du aliyan de. Amerîka û destikên Îranê. Ez li vir dibêjim destikên Îranê. Çimkî xuya ye nakokî destnîşankirî ye. Çimkî li vir li Amerîka berî çend rojan serokê Amerîkayê derket û got ku ew hewla rûbirûbûna serbazî li gel Îranê nade. Îran. Wekî nîşaneke zêdebûna rageşiya serbazî, fecra roja Duşemê pêncê Sibatê, milîsên ser bi Îranê bi dronekê êrîşî Akademiyaya Rahênana Serbazî ya Hesedê li nav binkeya zeviya El Umer li rojhilatê Dêrezorê kirin. Di encamê de heft şervanên Hesedê jiyana xwe ji dest dan û nêzî sih şervanên din jî birîndar bûn. Termê şervanên Hesedê roja sêşemê li her du bajarên Reqa û Hesekê bi xakê hatin spartin. Hisên Omer, Rûdaw.